Li Dêra Zorê hate ragihandin ku çeteyên rêxistina DAIŞ'ê taxên El Cûra û El Qusûr bi topên hawinê topbaran kirin û di encamê de heşt sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin, di nav wan de jin û zarok. Di heman demê de firokeyên rejîmê Şerxireya Xessan Ebûd û taxa Şewax bi bermîlên teqîner armanc kirin. Her wiha hîn jêderên meydanî dane diyarkirin ku li gundê Hiwêcit Segir 12 leşker ji rejîmê cuda bûn. Li gundewarê Şamê li bajarokê Flêta pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad li aliyekî û hêzên rejîmê û milîşeyên Hizbullah li aliyekî din qewimîn û di encamê de tankek û topeke leşkerên rejîmê hatin têkşikandin. Di heman demê de li ser riya di navbera Yebrûd û Flêta de Artêşa Azad sê wesayîtên leşkerî yên rejîmê teqandin û hate zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hejmarek din birîndar ketin. Li gundewarê Helebê leşkerên rejîmê taxa Bustan El Qesr bi topan û çekên giran armanc kirin û di encamê de sê sivîl ji malbatekê jiyana xwe ji dest dan. Her wiha firokeyên leşkerî yên rejîmê kevîka balafirxaneya Resm El Ebûd a leşkerî bi mûşekên germahî topbaran kirin û hate diyarkirin ku jinekê jiyana xwe ji dest da. Di heman demê de li navçeya Henderat Artêşa Azad bargehên hêzên rejîmê bi mûşekên hawinê armanc kirin û hejmarek ji wan kuştî û birîndar xistin. Li gundewarê Der'ayê li bajarê Busra Şam, pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û milîşeyên rejîmê de derketin holê. Her wiha çalakvanan ragihandin ku li bajarê Izre Artêşa Azad xalên leşkerên rejîmê yên di Lîwayê 12 û Mesakin Dubat de bi topên hawinê topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hejmarek din ji wan birîndar ketin.